Zêdetirî 10 heyvan e. Hakim Goran wekû nîşandana helwîstê xwe bo pirsa dewletbûnê çûye serê çiyakê Kurdistanê. Wan girtin ragihandiye û daxwaz kiriye dewleta Kurdî bihête ragihandin. Lê piştî borîna 10 heyvan biryar da daxwaza xwe ji dewletbûnê bo peydakirina êkrêziya navmala Kurdî û layenên siyasî biguhorît. Di daxuyaniyekê de bo kenalê Badînan Sat Hakim Goran dibêjît, li ser mangirtina xwe dê berdewam bî. Belê rast e peyam ji bîdayetê peyam ew bû serxwebûna Kurdistanê bû. Belê piştî eva min dîtî û eva bi serê vî welatê hatî û nîveka Kurdistanê dest me çû destkeftinê me ev ê me bi van her du her 27 sala de dest xwe ve înayîn aşkira bû bû min hêşta Em dînî ji dewletbûnê û serxwebûnê me pêtiviyeka hereka giring ya meztir li hemî pêngavaya hey, ew pêngav jî yekrêziye di nav mala kurdî de. Sed der sed dewletbûnê yekrêzî pê divêt êk, yasa pê divêt du, edalet pê divêt sê, gelek tişt pê divên ku dewlet wez'ê aborî yê baş û pêşkeftî, çi dibêjinê bingehekî aborî yê muhîm bête danan, ev e hemî di welatê me danîne. Mena wê ew e em di vî wexteyî de, di vî kateyî de em ne dihazirîn bo dewletbûnê. Hetmen dê berdewam bi serê çiyayî, mişkîla du danî mina hey mişkîla du danî emeliyeke hatiye kirin sibehî saet pênc û çarîkek dê temam bît, doz sibehî spêdê îşala ez ê çima ser şaxî xwe hatine xarê. Qet çi mumkin nîne bo hebît gelek serkirde û layanê siyasî nasîhetî dikin ku dibêjine min peyama te geşte Kurdistanê û êdî bes e, mumkin nîne. Ez dê berdewam bim çimku heta vê gavê rast e babetê yekrêziyê min ê azirandî bes yekrêzî peyda nebûye.